Guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvejoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê îro kurê bajarê Qamişlo ye ajokarê trênên Lazgîn Awaz Salih wê ji Almanya bi me re be. Dema te xweş be birêz Awaz tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we jî bi xêr be mamoste Selam û dema guhdarê Bûyer FM jî bi xêr be. Spas. Pîroz be bawername û serkeftina te bi hêviya serkeftinên din. Sax be, spas gelekî û em serkeftinê ji her kesî re dixwazin. Birêz Awaz em dixwazin hinekî hûn behsa jiyana xwe bikin li Rojava li bajarê xwe Qamişlo. Tiştê herî giring di jiyana we de çi bû bi kurtasî? Heqim nake. Ez Awaz im, ez ji bajarê Qamişlo me, ji taxa Kornîş, ji Cehda Xelîc im. Min wir jiyana xwe derbas kir rastî wek gotî xortaniya xwe û zaroktiya xwe. Min li wê dê te dît heta min jiyana xwe min wir derbas kir heta 19 salî heta min bakalorya xwe stand. Di wê demê de min ma karek dikanek me gula hebû min li wir min li wir kar dikir heta min bakalorya xwe stand. Baş e. We çi xwendiye li Sûriyê? Li Sûriyê di 2056 de berê xwe da zimanê Frensî te dît bavê min jî mamosteyê zimanê Frensî bû navî Mihemed Beşîr Salih bû hem daxwaziya wî bû jî û daxwaziya min bû jî min li berê xwe da zanîngeha Tişrîn min li wir bi dawî kir sala 2011. Baş e. Birêz Awaz we erkê we çi bû li piştî zanîngehê erkê we çi bû li Qamişlo? We çi kar kiriye? Erê min li wê demê de min du sala me mamostayî kir wa gundewarê Qamişlo. Tedît îda 2013 14 gotî rê piçkî teng bû me berê xwe da koçberiyê rastî. Belê, hûn mamostê wêjeya Ferensî bûn li Qamişlo û ji 2015 de hûn koçber bûn. Ji ber aloziya Sûrî yan sedemên din hebûn? Rastî sedem sedem hebûn rastî sedem çawa bû ser bêjim. Di wê dema ma mamostayî kir rastî bavê me jiyana xwe da çû rehmetê û em em pênc xort bûn di mal de rastî û yanî çar wa xwendevan bûn û te dît hikûmet ji wî çaxî dawa xortê eskeriyê dikirin. Belê. Me nerî bi rastî me dît yanî wê jiyan hebkî li wir me teng bû bi rastî rabû me em sê bira me me gotin em ê berê xwe bidin koçberiyê bi rastî di do berê xwe dan başûr û min berê xwe da bakur rastî û ez 2015 giham Elmanya tî 2014 me dev ji welat berda û em ez 2015 giham Elmanya. Belê. Her kes koçber dibe zehmetiya dibînin. Zehmetiyê awaz çi bûn? Bergo zimanê te Ferensî bû. Tu çawa kir? Rastî zehmetî ez te rastî bêjim yanî ew zehmetiya pir min nedît yanî we gotî zimanê Fransî jî ew jî zimanek Ewropî ye wek em bêjin gramatîka wî jî yanî Ev ziman ter alîkar kir zimanê Frensî. Erê ji aliyê yanî çawa bû yanî wek em bêjin gramatîk wek hevinê Ewropî ye lê we gotî bes gotin ji me re lazim bûn yanî ew ser me rod minî ca gotina tu ji vir digerê tu ji vir dimînî tu ji vir dimînî Min zehmetî nedîtin gava wexta me ro dibêje we gotî cumlakê hazir bike min ew zehmetî nedîtin hew gotin ji min lazim bû wexta min bêjin tu cumla rast çawa bêjê min zanîbû çawa bêjim lê gotin lazim bû rastî ew zehmetiya ziman ez ji te bêjim min nedîtin lê zehmetiyê yanî zehmetiyê çi te bêjim dûrbûnê me dîtin rastî ez hatim bajarkî min avêtin bajarkî dûr rastî kes doran tune bû ez tenê ev zehmetî min dîtin rast. Belê dest destpêka te te berê xwe da çi karî li Almanya? Berî ku em behsa karê te yê nû bikin. Erê bi rastî niha gava yek digihê Almanya rastî mamoste Selam derî ji te re vekirîne rastî yanî gelek derî ji te re vekirîne. Tê ji xwe tê ji xwe bineqê her kîjan derî rastî. Deriyê mesela derî ji te re bêjim deriyê xwendinê li pêşiya te vekiriya ê ziman û xwendin û tu bi ser kevî. Deriyê rastî deriyê betalî jî ji te re vekiriya tu rûniştî bibîne tu karî nekî. Û deriyê siya jî heye ji te re bêjim deriyê ev ew xitaba erebî dibê emal hurre tu ji xwe re bikê jî yanî gor tişkî dî nekî yanî bi rastî ji te re bêjim. Lê bi rastî min ji xwe re deriyê xwendinê min ji xwe re ji xwe re daxwaz kir. Û min berê xwe da ziman jî di rastî sê sala dim ew zimanê Elmanî min hemû xilas kir yanî. Baş e. Ji ber çi te te xwendina xwe ya Ferensî te berdewam nekir li Elmanya? Wek master, doktorat bixwendana tê de. Erê ez ji te re bêjim çima? Destpêkê gava me ro herê yanî bûye mamoste li vir tê zimanê te Elmanî û dibêjin Pir baş bê ew jî yani min dixwest ez dîsa mamosteyê bikim rastî yani heta niha jî ez dixwazim bibim mamoste jî te nas kir ji min got yani divê divê pêşî zimanê hemû ka xilas kir min xilas kir û min bo gotî min ewraqê xwe şiyandin cemê hikûmetê ji bo ji te îtîrafê pê bikim dît îtîraf jî hebkî dirêj dimîne şeş meha heta dê cewab ji min re hat hatin û gotin û gotî okê dan min û dikarê bibê mamoste li Almanya lê dîsa yanî sê sal du sal û nîv ji te re lazim in heta bibê mamoste dîsa rastî. Min dît dîsa rastî rêk dirêj e dîsa li pêşiya min yanî wek gotî sê sala ziman û çar sala min li Sûrî xwend û sê sala li vir jî min nerî yanî 11 sal ez ê dihim pêşiya xwe bo dîsa tu bê mamoste. Belê. Piçkî min dirêj e rastî yanî emir jî dileyîze zarokê te û çikê te rastî min got yanî madam sê sala ez ê bixwînim ez ji xwe re kar kîno bikim. Tişkî no ber ber a Frensî vekî rokê em vegerin Sûrî tiştin çê bibin em vegerin Sûrî ber ew mamosteyê Frensî ji bo Sûrî bê û li vir em ji xwe karekî nû xwendineke nû bikin rastî min berê xwe da te dît ji fêrtiya trênê. Belê. Em ê bên ser karê te yê nû we xwendin û fêrbûna ajotina trênên bijart gelo çima ev beş? Mebesta te jê çi bû awaz? Rastî Çima çûm vî karî wek mişter got em hiş karê mamostayiyê dikirin ew mişter got heta niha jî hecê dikim. Lê karek ev cuda bû karek nû bû. Yani gelên kar hene li Almanya. Erê karekî nû dûrî dûrî yani karên bû jî lê ez şer bêjim çima yani gava yani wexta tê mamostayî jî mesuliyetê de ne wexta mero tê mamosta per mesuliyetê de Belê. Eva ha jî dê wexta karê xwe biguherê divê hiş karê xwe nû jî bike ji bo hecê bike ser bikeve jî. Min dît yanî min ji xwe re wilo her du danîn cem hevdu min dît avaha mesulîtê de heye avaha mesulîtê de yanî ev jî mesulîya gava bi sedê xelka bi te re ne tu bi silametî wa digihînî cihê wa ev jî mesulîk pir mezin rastî û ji me re gotin jî berî min bikevine vî karî jî yanî gava tu tu sê sala tu tu pê bê problem problemê te tune min rastî dîsa dikarê di vî karê ha de yanî tu xwe pêş bixê tu bibê mamoste dîsa tê bibê mamoste wek xortê neh werin bibin şifêr tê bibê mamoste wa yanî dîsa perwerde bike. Ah, dîsa perwerde bike û dîsa dibê mamoste. Baş e. Çi şert hene divê peyde bibin mirovekî de bi ku bibe ajokar? Çi şertê wê ne? Şertê wê ji di çi kene şertê wê ji Almanya re heye şertê wê ji mer jî heye rastî. Te nas kirin? Ji ne ne Alman re nas kirin. Ji nav ka ez ê ji mer bêjim. Alman çikî ji war Piçkî hesanîtir e ji ber ku pir kaxez war ne lazim in. Trans kir ê me mesela ê me te em em dibin muxteribîn ne. Ya ji bê ser 20 sare bê rastî. Belê. Û em bêjin merhela du ji a ziman belê xweşik tê biaxivê û neho yanî kaxez pê re bê. Tedî te kontrol dikin dinerin tu xweşik fehm dikê tu xweşik dinivîsînê ji ber ku pir divê xwendina de divê pir fehm bikê. Şertê siya rastî ti nexweşî ter tune bin yanî çênabe pir nexweşî hene yanî em bêjin nexweşiya şeker çênabe çavê te em bêjin divê pir dirist bê guhê te pir dirist bê dermana te nexwê yanî şertin pir esasî ne yanî dermankî bixwê tadêl ajotina te bike çênabe te bixwînî yanî ji te gotî em 25 xor çûn em çûn roja kontrolê em yanî Em 18 tenê man rastî ji 25 êdî êdî wek em bêjin nisba kuhûl di laşî de bû got çênabê ji vî karî re êdî şekir pêr derket got çênabê. Belê. Hinek çavê wa kêm bûn nas kir tê dîja şertê wê jî kontrola nefsî heye rastî ew jî şertekî esasî ye nas kir. Te got nefsiya te kontrol dikin tu çawa mesela bêjin ji bi Almanî dibêjin fehsa stresê ne. Yani gava pir problem te çi bibin tu çawa tu xta bi erebî dibê red fi'la te çi ye? Nerin tu çawa dikê tu istislam dikê xwe jê xilas dikê xwe jê xilas nake te nas kir. Belê baş e. Awaz ev ji aliyê şertan lê em ê bên aliyê zehmetî û aloziyên vî beşî vî karî çi ye? Rastî zehmetiyê wê. Yani ne hew ji me re ji ecnebiya re bêjin zehmete ji Almanya re xwe zehmete rastî gava ê hikûmetê dibêjin ev kar danî pêşiya me got biner yani ev kar pir zehmet e ez pir xort şandina mehek dido bi rastî de ji vî karî dibertin ji ber ku pir zehmet e yani zehmetiya herî herî zehmet çi ye şaşîtî tê çênabê bi rastî yani ha çi xwenderî bike gava çê fehsê cewab ji dibe sual ji ter tên Di bersiva xwe dê dikare şaş bibe, ev şaşîtî tê çênabe bi rastî ev pir nexweş bû. Yani şaşîtiyê ji te tu bi ser neket, yani bi hesanî ji te dibêjin tu bi ser neket, ji vî xwendî lêr nabe. Belê. Û zehmetiyê dî çina gelek e yani çika wê gelek e xwendina wê pir e yani. Û a me jî delît xwendin xwe sê sal û nîv e lê em çûn ê ê sal û nîvek yani wek wê xwendinê lê sal û nîvekê tê xilas bike yani Dağ pir ser tê heta xilas bike atletê tune ne yanî her sê heftiya çar heftiya tê herê fehsekê em bêjin. Ev zehmetiye ne bi rastî û zehmetiye wê çima her sal jî dîsa yanî hinek diçê xwendinekê dixilas dike tişter bêjin xatirê te tiştek nema ava hanî her sal dîs dîs tê fehsê çêkê her sal tê herê ev a nexweşiye her sal tê herê evê çava her sal tê herê yanî heta wek digotin herê teqaudê nas kir. Belê. Awaz em ê behsa bawernama te ya dawî bikin lê piştî navberekê kurt. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvanê xeleka me ajokarê trênên Lazgîn Awaz Salih ji Almanya me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Awaz. Xêr hatî xêra we jî xêra Xwedê li we dibê jî sax be. We di vê demên dawî de we bawername di ajokarê trênên Lazgîn wergirtiye. Eger hûn behsa vê bawernameyê bikin. Bi rastî piştî min xwendina xwe bi dawî kir, gava tu bi dawî dikî dirê dirê li pêşiya te ne xwendinê tê herê trênê xelkê hene rastî û trênê em bêjin ê şehin hene. Berê ê şehin bi rastî zarokê me hene rastî berê xwe neda şehin tê pir dûrbûnayê dûrî malê heye. Berê xwe dayê xelkê ew jî wek dewameke yanî tê heşt saeta tê herê karê xwe tê vegerê malê xwe. Lê tê dît min got ez ê wek ta yek xwe pêş bixê yanî ev xwendin tişta baş dide dikarê pir xwe pêş bixê. Yanî ev jî yek xwendina bû gava yanî em trênan dajot em bêjin 180 bû kîlometre di saetê de. Lê gotin xwendinek heye got bikê tê karê trênê herî bilez jî di Almanyayê de dibajonê. û ew jî berî çar hefteyan ew jî xilas kir rastî ez niha karim trênê ê ser 300 re ez wê jî xilas yanî bajon ew jî ji mir çêbûye ser wê jî serketim yanî. Pîroz be tu her serkeftî bi awaz. Gelo tu yekemîn Kurd ku ev bawername wergirtiye? Na ez û birayê xwe ne. Birayê min jî ez û birayê xwe teyît yanî ev çîroka ji te dibêjim birayê min jî di hemû di hemû yani hemû alî de ew jî min re bû yani ez hevdû hevdû dixwend nefsa yani wekî dî nefsa rojê me dest pê kir û nefsa rojê bi rastî me xelas kir jî wekî dî rastî min Kurd nedîtim karê xwe de yani niha ez Stuttgartê kar dikim rastî bajarkî pir mezin de Almanya de lê bi rastî em 300 şofêrî bi rastî yani Kurd mixabin yani bi rastî yekî Kurd yekî Kurd jî nedît bi rastî ser bêjim. Û hemû bajarê Elmanî Kurd tune nin berê xwe dane ajakara trênê. Hemû hemû bajarê Elmanya ez nizanim rastî çi be ez behsa Stuttgart te dikim lê ez bêjim gerek hebin yanî bi rastî min ji min ji yanî nizanim ez te sed sedî ez te nizanim ez bê hene lê gerek hebin bi rastî lê Kurdê me nû vê hatine bi rastî yanî berê xwe danê bi dosyek dîtin rastî behsa ji min kirin gola ez mehkê çûm ez dima çûm mehkî zehmet bû ne yanî dawî nekirin rastî meselê wekî dî niha cihê ez lê bi rastî min Kurd nedîtin rastî bêjim hemû Elman in. Hestê te wek Kurdekî koçber ji Rojavayê Kurdistanê ku ev serkeftin bi dest xist. Rastî wekî ey Kurd yanî wexta bêjin gava xwendinek zehmet li pêşiya te bê zehmet bêjî ne zehmet bêjî rastî hestê pir xweş tê rastî gava tişkî bi ser bixê tişkî piçûk bê mezin bêjî rastî kêfa te tê. Yani kêfan pir hat yani ev xwendin rastî çima kêfan min gelekî hat rastî. Ev xwendinaha gelek ser nakevin mamoste Selam. Ji ber ku yani em em ji wa hejdayê xortê em çûn rastî em ez û birayê xwe du xorta dîtin yani serketin êdî hemû ser neketin. Ji me re pir zehmet bû rastî me û birayê xwe jî me digot em xelas nakin. Heta ê mamostê me jî ê got da me yani timî cara dihat ji me ji me digot digot me yani digot hûn xelas nakin ez bawer nakim hûn xelas bikin. Lê kêfa me pir hat yani gava me xelas kir tiştek pir xweş bû rastî dibêjim. Belê. Tu dibêje hûn heşt saeta hûn kar dikin? Ji heşt saeta heta deh saeta ye. Belê. Em bêjin wek zimanê erebî dibêjin her rihlek çend saet bi te re dimîne? Zanî ew riyê dirêj hîna ez neketim wala rastî yanî rihla yanî a herî dirêj sê saeta niha min ferah nekiriya û ser ser merod min mamoste selam ez karim bêjim ez dixwazim yanî ez ji vir herim Berlînê yanî riya xwe dirêj bikim şeş saet tê bajonê şeş saeta difikirê dirêj bû de dûrî mal ketî rast nas kir min riya dirêj mesela nebêra ez diçim nebêna Munich û Stuttgart yanî sê saeta mesela Stuttgart û Karlsruhe ew jî saet û nîveke ez bêjim saeteke. Ev bû lê tê tê herê wir tê mesela bêjim nîv saetê tê trênê dîs hazir bikê û dîs tê vegerê mesela bêjim dîs Stuttgart nas kirin. Belê. Em ê bên li ser projeyê te awaz çi projeyên we hene demên bê? Tu dixwaze çi bike? Demên bên rastî çi tê xwestin niha divê ez Sê sala rastî ez ajotinê bikim bê problem tu problemên tê tune û ez dixwazim piştî wê derî ez her mamostayiyê bikim. Piştî mamostayî jî bi rastî got sê sala ew jî bi serkeftî dawî bike yanî tu karî berê xwe bidê wezaretê ew we gotî a dawî ye kerê mecalê îdarî yanî di wezaretê de rastî ev ew gotî ev hedefa min dawî ez xwe bigihînim wezaretê rastî û em karê îdarî bikim. Karê îdarî di warê ajokara trênan de. Erê yani wezare yani xwe bi erebî dibê wezaret neql yani ez dixwazim xwe têxim wir rastî ew yani cihê herî jor û em ê li wir karên din bikin heta wî çaxî ye xwe gotî inşallah belkî em bin wezîrê neql jî. İnşallah. Bala we heye hûn vegerin Rojavayê Kurdistanê? Eger hûn vegeriyan wê proje armanc çi bin? Vegerandina dawî pê jî wala serdan. Serdan. Serdan rastî ez du sal hîn ez vê xwe nêdikim rastî min berê xwe nedaye Rojava lê gotin ku îsal bi rastî îsal û her sal jî ez ê berê xwe bidim Rojava. Rastî ti proje vê demê tune ez niha ez xweşkar im vala kirê rastî ez dixwazim va her sê sala serkeftî bê problem ez bi silametî ez bi her sê sala xilas kim projem bi rastî hê tiştek serê min tune rastî. Belê. Tu naxwaze ciwanên Kurd wana fêr bike, wana perwerde bike di warê ajotina trênên lazgîn de? Bi rastî têt xelkê me li vir hebûn ez wan nas dikim em dibêjin min ji war got rastî yani got wa ka hûn jî nayên me hûn jî xwendevan bûn ew jî ziman xilas kiribûn lê rastî got got ji war dibêje kam em karê trênê bikin rastî jê bitirsin rastî yani diçin karê din ne karê wa yani pir xortê me yani Pir rûniştîne rastî jî ji te dibêjim û pir jî yanî nema ji watê yanî vêya mezin bûne û min li Sûriyê pênc sala xwend û hîn jê li vir jî bixwînim nema ji xwe dikin kar ji xwe karê we gotî salekê li vê kampaniyê kar dikin ber jê diqerin dûr e şeş meha betal dimînin yanî bi rastî ez min ji dora xwe hemû kar got rastî kes nehat rastî ji te dibêjim. Belê tu behsa rewşa ciwanên Kurd dike ku berê xwe din betalî we got tu ji 2015 de tu çûyî Almanya tu çawa wana dibîne? Berê xwe din xwendinê, berê xwe din kar yan berê xwe din rehetiyê û betaliyê? Rastî ê xwendinê jî hene lê ê betaliyê bi rastî bêhtir in. Rastî bêjim yanî me em pir li wa em pir wa dibînin rastî yanî ez pir nas dikim yanî ez anim Sûrî pir jî hatî bûn yanî Tu çi karî bikê bi rastî mamoste selam neîr yanî gavan ha ez min xortekî yanî ew jî mere bû xwendevan bû ew jî mamoste bû ez dibînim mesela diçim ez diçim mesela em bêjin yanî ez ser ji ter hebkî hesanî bikim çê metamê yanî ew xwarina te çê dikî lê tu zanî ew jî karê bibê wek te û bêhtir jî ne yanî tu şîretê lê dikê bi jêr dibêjê tu jî wer wilo bixwîne yanî nema ketine wek bêjin em ketine wî warî de û tê dimane dibê na xelas cêmî dawî ev e Yani dor demane bi rastî yani ev rastî tişkî nexweş e jî yani ha hinek hebûn yani çima ji te bijim hinek tên berê xwe din betaliyê. Ev tiştek ji wan nayê xwestin bi rastî mesuliyê nahisin. Lê hinek hene bi rastî belkî xelkê wan Sûrî dawa alîkariyê dikin ji wan lazim bê tên berê xwe didin cî dikar rastî bêjim û xwe denîn alîkî yên her gava toyê berê xwe bidê xwendinê mamoste selam rastî derî ji te re vedibin ji aliyê destbûna kaxeta ji aliyê cinsiyê bê ji aliyê di serbestê vî welatî çi te lazim bê rastî derî ji te re vekiriye. Ne wek ana gava tu diherê karek din û tu betal bê rastî hikûmet xwe çavreşiyê te bê te rastî nas kir. Belê. Ez dixwazim vê pirsê bikim, eger awaz berê xwe nedana ajotina trênên lazgîn, te berê xwe bidana çi? Çi di bala te de hebû? Rastî min çar kar li pêşiya min rastî. Yani ev bû dîsa min nê xwendin dikiriba lê nexwendina min dixwest rastî min dixwest ez herim xwendinek yani jê digotin karê îctîmaî li vê dê ew jî alîkariya yani Lacê na dike. Min dixwest ez herim wê yanî hew yanî ew jî karek bû. Minî da rastî minî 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 wê xwe dirê kiriba lê didî cemaetê dûr ji me derketin rastî rastî ez spasiya diya zarokê xwe jî dikim wê jî alîkarî min kir bi rastî gelek yanî wê jî pir zehmetî dîtin ji alî wê de jî yanî ew jî tenê bû rastî zarokê min çûcik jî hebûn û ev xwendina min jî hişt ez pir dûrî malê kevim. Yani ew xwendina xwe min guhert rastî ji ber ku camea dûr ji me derket mesela ji te bêjim 600 kîlometre dûr min bû. Belê. Lê min berê xwe nedaye ji ber zaroka rastî. Lê wek gotî diya zaroka dîtin û ez ji bo xatirê zaroka wê ez wek gotî ez jiyanê ez jiyana xwe nabînim lê talî wê gotim tu çi xwendinê bixwazî bike. Nas kir. Yani em berê xwe dabû rastiya xwendina camea bû. Xwendinên dî hebûn rastî xwendina dikarê bûbê yani mektebê dirûnê yani firotina siyara hebû rastî ev jî hemû xwendine vê de rastî yani karê wek karê ji mir derketin rastî yani mîkanîk û bêjin boyax ev tiştê wilo rastî ne karê bûn lê wexta bêjim ziman pir hebê mamoste selam derî hemû ji te vekirî rastî lê hikûmet ji te dixwazê ji te dibêje yaxî tu çi dixwazî em ê bêne te lê ji mir bêj tu çi dixwazî. Baş e. Şîreta we ji bo ciwanên Kurd bi taybet Kurdên koçber ê ku berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? Xortê berê xwe dane koçberiyê ez çi şîreta li wan bikim rastî wek eyek ez bêjim yanî gava me dikê Almanya mamoste selam wek wek zarokê biçûçkî tu li vir tu tişkî nizanî bi rastî. Tu bê zimanî tu bi îşareta bi hev dûr diştan rastî yani tu li bendî yekî yek te şîret bike bi rastî yek ji te bêje ev rê heye ev rê heye ev rê heye rastî yani riyê xerab jî hene û riyê rast jî hene. Ez ji war dibêjim yani ê bixwaze bi serkeve û zû halê xwe xweş bike ez dibêjim yani daimen carna tiştê ma dijî yek demê alîkî mamoste selam yani dixwaze em tên ba rastî hikûmet hikûmet yani te qebûl dike li vir Dibêjin te em kar ji te dixwazin. Em naxwazin tu betal bê. Tu hatî cem me mesela lê em dixwazin kar dixwazin. Ji wan dibêjim yanî ziman bixwînin. Yanî ziman ji nû yanî zehmet e ji me re bi rastî. Zimanê yanî zimanê Almanî pir zehmet e. Yani yani bes êmê Sûrî jî bi rastî em ne hemû ne xwendevan in rastî. Yani ji te dibêjim no sedî ji me hemû xwendevan in hemû zimanê Îngilîzî zanin. Yani zanin û zanin herfê wê tîpê wê çawa ne. Yani bes bes we gotî ji wa tê xwestin we gotî biçek îrade Godenî pêşiya xwe û bes hema vî zimanê xilas yanî şeş meh merhela a zimane şeş meh a din e û şeş meh a din yanî du sal du sal nîva tê xilas bikî tu çi dixwazî yanî hikûmet dê te yanî kes ji me tune bi rastî yanî ji te re gotî nod sedî ji me sefê diha û bakalorya bi waran yanî hikûmet çi dixwazî ji te re bêje ka bakalorya bide me ya sefê diha bide me û tu çi dixwazî em derî ji te re vekiriye rastî yanî ev ev tiştê xwestin yanî yanî wekî dî ez vê ştê dilxorta dikim yanî ne hew ji fêritiya trênê yanî Wa ez serketim ne nikarîm bijî ez serketim û û û bi hezara kar hene rastî Elman yanî dawa milyona dike yanî karkara. Belê. Ji war vekirî rastî û û ez hêvî ji wa dikim yanî bi rastî ew jî riya rast didinî pêşiya xwe bi rastî û serkeftin ji her kesî re dixwazim. Belê gotinek te hebe em pey xeleka xwe bi dawî bikin birêz Awaz. Ez spasiya we dikim û spasiya guhdarê Bûyer FM dikim û ez serkeftinê ji we dixwazim û gelek spas ji te re mamoste Selam. Gelek spas ji bo te jî birêz Awaz, tu her serkeftî bi, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş bo te. Sax be, roja min xweş. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim ajokarê trênên Lazgîn Awaz Salih goj Almanya me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Şîrîn û Şîzer. Heta carek din çarşemek din bimîn kêf û xweşî.